Ev bû dor du mehan dest pê kirin û bi dawî jî bû. Ana wek hûn dibê hûn dibînin va amade bûye. Ev na ya rastî fikre yekî ji derveyî bajar bû, derketiye derveyî bajar. Wî ev fikre da ku ez tişkî ez dixwazim ji zarokan tişkî bi sûd ji zarokan re bikim û wek vêce komeleyek vî karî rabû, komeleya bi hev re ji bo mirovahiyê rabû û anî dibistana me çêkirin wek ana hûn dibînin. Sê ziman tê de ne, îngilîzî û kurdî û erebî. Hejmara pirtûka bi giştî dor 103 pirtûk in. Bi rastî çi bo pêşketina xwendina we, çi bo fêrî tiştê baş bin, yanî gelek çîrok di va pirtûka de hene, wek şaşa şaşa jî anîne, wek mekteba elkitronî wê efla yanî wek wê fîlmna ji zaroka re bierdînin. Çi tiştê bi sûd hene yanî wê alîkariye bi zaroka re bikin. Di hesedna wek meselen velahî cem wiha bin yan terfîhê bin wê mamoste zarokê xwe bînin vir yanî şagirtê xwe wê wa fêrî tiştê baş bikin ke wê ne fêrî melûmata bin. Manca me giş çi bo pêşketina zarokan, çi bo pêşketina xwendina wan sûdê bigirin wek melûmat cem wa çê bin cem zaroka wextê xwe wextê xwe hisê terfîhî vala derbas nekin. Yanî ji va hisa jî sûdê bigirin. Xana em dixwazin pirtûk bêtir bên, bêtir mamoste zarokê xwe bêtir fêrî tiştê yanî ev melûmatê got va pirtûkat hatine wa vê pirtûkxaneyê jî girê din hezkirina wê jî têkin dilê zarokan de çi bo hayê jî hebin û sûdê jî jê bigirin. Dawî de ez dixwazim ev pirtûkxane wek vê pirtûkxaneyê li giş bajarê Rojava çêbê ji hemû dibistana re ji bo fêrbûna zarokan jî hem û hem agahî gelek li ba wa çêbin ji bo zehmetiya jî nekişînin di dema agahiyê dibistanê de zimanê xwe de bêtir fêr bibin. Em yanî ev wek wek ev mirovê derveyî bajar vî rabûye em yanî em dixwazin gelek vî karî rabin û sûdekê ji zarokan re bişînin ji bo pêşeroja we.